Tu çûyî wexerî lawê min ya xemgîne dûka min hêj buhara jiyê te bû hêj tazî. Got got kerem kin derbas bin cor bes xwedê ez korona ketime ez fetisima. Eyala te bû. Erê. Got kerem kin ka we çi dit? Got diravê me li we. Got baş e ke diravê te li me ser selam ser çavê min. Bawer kî ez bes vegerim selametî. Ez ê diravê te bidim te ev ê mewcûd e û zê zêde jî ser re bidim te ser çavê min bî hela wisan bes xwedê ez ê bexaxê berdime devê xwe de heta bêhna min çi dibe ez bime textorî. Her du zarokên min evî hanê û yekî ji vî mestir e yekî ji vî mestir bû. Ew her duka rabûn birine textorî diya xwe. Û niha hê textor e. Xwedê heta niha li misteşfê de bêhna wê te got hîn nebihîsta. Yan hê nizanê jî. Ez çi çiçekî nizanê her roj te qêrîn bêje ka çima kurê min têra xwe nade. Dê gelî ciwan mêra. Dira hanê zarokê me xizbûn pişt wî da devrê hanê û hemû çikî hatinê tê. Li wî alî. Pişt ba zilamê de rûniştî çar pêncek pê wer hatbûn û lê dan. Vê derê çar pêncek Ê rehmetî an ê rehmetî. Ê rehmetî li wê derê ket. Belê ne li wir kuştin li wê derê xwe bi ser ve dan û lê dan û ketbûne ser da. Belê. Û li vê derê Ez ê bidema cihê mewqa. Li vê derê li vê derê derekê ji wan bû radûn. Destê kurê me feqîrê kuştî girtin û kişandin xwe ber pê kirin gotin were. Wê ba çi divê we çi ji min divê kurê me di vî pê girt got ez xwe nakim. Birayê min we çi ji birayê min e diya bibin. Xwe jê dada xeber kirin kurê min xwe jê dada got min vegerand. Got carê min dî dest avîte noqa xwe. Min nizanî ne demancê derî ne wê. Got dî na min dî dî dest avîte got min da şandê min havîte erdê. Got min êdî erdê da got min dî derê xwe van dera himiçkî ba. Karwan hatine me heta 12 mirov hatin bûne 12 teqrîben. Û vê xwe da şandê ser kom bûn. Ew wê derê xistin û hemî ser kom bûn. Êdî hatine vî û berwerê. Vê derê Werwere avî kişand lê û xwedê da êxist li wê derê. Cara dî werwere kişand telqika wan jî li wê derê ma. Çend demace bi wan re bû? Du demace dîtin. Du demace. Dera hanê êkî xwe da şand li wê derê jî avî xwe lê da avî di werwere avî werwere firî. Êka van gor bû. Çaxê wisaneke werwerê wana ji destê wan firîn û telqê wan ketin. Ewana xwe lê da destê xwe metren gotî nikarînê tu kuştinê jî nikarîn demace wan dan. Bira demê satin vêce ew bi sato re hatin ama. Bel. Min xwe da vê derê ber kurê xwe bira hat û her wasinekê weke vanê Babilhare kerê wan satur destê wan da şand min ji wêrê heta dira hanê min bextê te de ya bisekine ya be bisekine te çi divê tu kî ye tu çi heye ji min ve nebû kêra da şand min ev destê min kêrek tilên min da ez li vê derê ez pişde yê xistim û rabû kêr zarokên min dan li vê derê zarokên min ê xistin. Ê rehmetî li vê derê jiyana xwe ji dest da. Tamam. Em naxwazin te zêdetir aciz bikin. Li vê derê nizredê babê şêx jî vê derê ew jî karibê ser navê malbatê çend gotinika bêje û ser navê miletê Êzidî. Çi gotina te heye îro merasimê wî yê çawa bin pêşiyê hûn ê li kî derê veşêrin çi daxwaziyê do hene daxwaziyê malbatê çi ne? Wellahî pêşî ez lêre dibêjim û qewlê me dê bêjit sebir bo mêra erkaneke çê ye xof selametiya rêya nazbûnî çirayê nexlê ye. Gelê ciwan mêra ev sebeqe gelek mena dide. Sebir bo mêra erkaneke çê ye her tiştî wextê bi serê beşerî hat daîm xwedêyek bîra beşerî hebit. Ê me em wek miletê êzdî xwedê daîm beşere me ye. Xof selametiya rêya beşerê ji xwedê bitirsit ne ji evd û beşera bitirsit. Nazbûnî çirayê nexlê ye beşer tiştî tekîd bizanit û ji dûr tehekimê li tiştî bikir ne tiştekî nizanit tehekimê bikir. Ev rehmetî rehma Xwedê lê bit wek binemal gelek ji êzdî qubletê û şemalê vê binemalê dinasin. Ewil maleke baş e bi dînî û paşî bi exlaqî jî ciwamêr e em hemû ji heşke dinya me wextê xwe de me ev binemale nasiye wextê bavê wan de û li wextê wan de wextê zarokê wan de kesî rojekê qisûrek Ê gazindek rojekê ji vê binemalê ne ji cihêlêt wan û ne ji kalemêrêt wan û ne ji stû maqûlê wan bi tirij başî û merîfetê û îhtîramê. Vê cihê bîne kes tiştekî nizanibit ti hekimê li çî neket. Ya duwê jî em êzdî ne me bîr û bawerî çawa bi çawa nebijî me bi emr û firwarê Xwedê wê teyîn. Dê bêjt hezar salî temam key, mîriyatê li şerqê heta bi şam key, her dê ji kasa mirinê tam key û hezar salî dinê bî, ev zêr û zeger malê dinê xinê bî, her dê rojê mevanê qebrê bî. Belê eve jî ciyê mixabiniyê ye, eve jî qewlî wa gotî, dara gavanê zerzawa li jor e, li ser dixûn in şalûl û bilbil û sivor e, mirina kala heq e, ferz e, mirina. Xorta cor û cefa. Erê bi Xwedê birayê min Heyder em hemû zanin dilê me hemû wekê te dişewitit. Lê çawa bi çawa ne bi exlaqa terbiya me ez rojekê ber bernamecekî bûm qeşeyekî mesîhî bû pisyar jê dikir digotê hûn çawa hûn de nakene eva tête serê we. Ê hingî min dît wî yê mesîhî gotê yê goa ve goa em ne ji tirsa vî tiştî nakeyne. Em ne ne em ditirsîn belê dînê me bo me ev tişe qebûl nekiriye. Exlaqê dînî ev destûre nedaye min ez çim serê zarokekî jê kim. Ê eva dînê min ev destûre. Vêje em êzdî jî eva jî wek exlaq û terbiya dînê me qetla kesî me me helal nekiriye. Malê kesî li me helal nekiriye. El hêre jî hêvî ne bo hemû miletê xwe jî bêhna wan fira bit. Em ê li dewletekê deyne. Dewleteke Almanya bawir ke Dîmoqratî ez bar kem nîveke ji alemê ji Almanya wa dest pê kirî. Polîsa jî ew ê digirtîn. Welleh banga min, hêviya min ew a mehamiyêt Êzidî bi hemû qeweta xwe ve ser vê qadiyê bisekinin. Û bo rê û risma jî wextê cara dî jî du xortê Êzidî hatîne kuştinê jî li zamanê Hanover min banga xwe gihand gelek mal û komelê Êzidiya gazde şexsê min kirin. Gaz şexsê min kirin ku me nebihîst bû tama êkser ev a peyama xwe da te got keş mal û komelê Êzdiya û serok û rêber û rîspî û maqûl û qewilbêj û ilimdar her kes bi aliyê xwe ve got nema te ev gaz de kir me nebihîst bû ê vê ca ez bar kem ev salfa niho çêbû we hemû bihîstî hîvîne hîvîne heqê vî kurî wek Êzidiyatî wek dilşozî dilşoz ya însan Miletê Êzdî bi dilsotî ji vî xortî re bixwt, wekî dî jî em li dewletekê ne, dewlet di heqê xwe stîne, tenê gaz me hêviya min ji mihemiyet Êzdî hene li Almanya ser vê bisekinin. Rehma Xwedê li hemû miriya bit û rehma Xwedê li wî jî bit. Xwedê Xudanê wê sicadê sebrekê bide te te û zarokê te jî. Xwedê çi kêma hene de Xwedê ya Rebbî dilê dêk û bava çi cara ser zarokê wan nesojit. Rehma Xwedê li miriyê tê we û hemî Êzidiya bin. Û em hêviyê ji hemî wekî te gotî ji Êzidiya dikin her kesekî kari bi erdekî pêwendar bi destê wî bihite derekê li harîkariya miletê xwe bikin. Tu weka bavê rehmetî û îro kurekî te birêndar e û her wisa tu jî birêndar bûyî, daxwaza te çi ye ji miletê Êzidî? Çi daxwazîka te heye? Xwedê daxwaza em ji miletê Êzidî heye bine destek. Hek em nebûn destek bi Xwedê xelkê me ji yek yek bi yek. Ya duyê bi Xwedê daxwaza em ji miletê Êzidî hek em karibin meşekê bikin li vê derê em bêjin em îstînkar bikin ya ba ev me dikujin li vê derê jî em naskirin. Li wê derê min ji destê DAIŞ revîn nîvê ji me kuştin û nîvê de piçek revîn hat li vê derê jî diyar e ê me li vê derê jî kujin. Em li malê xwe de naskirin. Yanî daxwaza te awa îro miletê Êzidî di vir bibe yek û meşa çê bikin îro yanî em Rastî jî me çi carî kuştina kesekê nekiriye lê em têne kuştin. Min li welatê xwe jî têne kuştin û her min li vir jî têne kuştin. Erê wellah elazîm me Xwedê rojekê eva der û cînarê me hemî tirk in. Felena pisyarê şimişka bike. Xwedê vi hev salê me li vê dinê weke çaxê li welatê xwe teytem xêrê dertînin. Em xêr û xêrata ji wan re dibin. Xwedê li vê derê ereb, erebê iraqî, Kurdê Zaxoyê her dera hanê li hawara me hatin qîrîniya me. Xwedê Tirkas hatin ser me de girîn. Min mirov rastiyê bêje heqê xwe bêjê. Xwedê fele ser me de girîn. Xwedê miletek ji vê mihelê nema ser me de negirî. Wan rojekê nexweşiyek ne ji me dîta. Ne rojekê me çavê xwe kirin teng nêv çavê yekî kirina. Xwedê têne malê me em xwarinê dixwin. Xwedê em diçin ba wan bawer bikî ji Xwedê xên silavê û qenc û ihtiramê bawer bikî. Weke welatê xwe ihtirama min dikin der û cînarên min û rojeka nexweşî min nexweşiyek nedaye ne zarê min nexweşiyek daye însanekî. Xwedê niha berî tu em bikevina bernamej de jinkikê telefona min kir ku ew kurê min pê girane got bêje mesela diravan got bi Xwedê got diravê wan dabûyê jî yani ne mesela mesela ne dirav bû Te wisa got ji Xwedê bawer ke mina evana şero dibêjinê tê ew ê hanê mala wî dere hem kempên cemê ku dibûnî hewêriye. Ewî Gotî jinkek hate ba min ew jinka daka wan bû binê çi bû. Gotî hate ba min gotî ez çûma mala wan keçikeke li mala wan bû derî li min venekir min jê fêhm nekir. Keçikê got rast yek hat bû got min derî venekir ez keçikûkim tinê çênabe ji derî li yekî vekim ez kes li mal nebû. Gotî piştî hingê gote şero were hûn êzidînê zimanê ku dizanin ka da em bên çi bêjin wan diravê me li wan e. Gotî baş ser çava got şero got em hatin wê destê xwe kilîkê de xwedê min derî jî nas nedikir. Gotî em çûn demê em çûn çikira eyala min bû got derî me vekir kema min ber devê wê bû. Got got kerem kin derbas bin jor bes xwedê ez korona ketime ez fetisima. Eyala te bû. Erê got kerem kin ka we çi dit? Gotî diravê me li wê. Gotî baş e ke diravê te li me ser sera min ser çavê min. Bawer kî ez bes vegerim silametî. Ez ê diravê te bidim te ev ey mewcûd e û zê zêde jî ser re bidim te.